Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasın her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî gudriya Allah Teala da cîhad û xebat û berxwedan kirina. Û li ser çiqa ê gul pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa di vê dersa me de ji Qur'ana pîroz ayetên ku Allah Teala tê de behsa cehennemê û behsa kafira dike em gihane dersa şeşa. Di Qur'anê de me got navê cehennemê kelîmeya cehennemê di 77 devera de 77 carî derbas dibe. Navê cehennemê ji xeynî wê gelek navê dinê jî hene bi wan navê din jî gelek cara derbas dibe lê navê cehennemîtî 77 cara derbas dibe. Niha jî em gihane sûretê Mu'min ayeta 58 û berdewama wê. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbê alemê dibe ve ma yestewîl a'ma vel basîr. Ê kor û yê bi çav nabine weke hev. Yekî kor bê û yekî bi çav bê. Ma dibine weke hev? Na. Wellezîne amenû ve amîlû salîhatî û yê ku îman anîne û emelê salih kirine û welel musî'u û yê kafirê gunehkar ew jî nabine yek. Yanî bê çawa kor û bi çav ê bi çav û yê kor bê çawa nabine weke hev ew ne yek in. Ferqa wa cudatiya wa jev zehf e. Eynî wilo li cem Allah Teala ê ku îman anîbê û emelê salih kiribê yanî bawerî bi Allah Teala û bi kîtaba wî û bi pêxemberê wî Muhammed aleyhissalatu vesselam anîbê û yê ku êdî bûbê kafir û îman pê nanîbê ev jî nabine weke hev. Naxwe bawermend weke yekî bi çav e û kafir jî weke yekî korê bê çav e. Bê çawa ê bi çav û kor nabine yek, ê musliman û kafir jî nabine yek. Li cem Allah Teala ferqa wa ji zehf e, Allah Teala rehma xwe roja qiyametê li bawermenda dike û xezeba xwe jî li kafira dike. Lê li vê dinyayê Allah Teala rehman e, yanî rehma xwe li hemû kesî dike. Çi musliman bê çi kafir bê tu ferq û cudatiyê nayêxê navbera wan de. Ev av rehmeke Xwedê Teala ya, ni'metekî Allah Teala ya. Vê avê daya muslimana jî û daye kafira jî. Erê. Heta dinya bêhtir daye kafira. Yanî di dinyayê de bêhtir qenciyê li kafira dike. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê heger qedr û qîmetê dinyayê li cem Allah Teala bi qasî pirtê mêşekê jî hebana qurtek av jî ji wê dinyayê nedda kafira. Ê îro Allah Teala dinya bi ser wa de rijandiye, şeqitandiye. Her tiştê nimet û xweşiyê dinyayê li ber destê wan in. Çima? Ji ber ti qîmetê wê nîne li cem Allah Teala. Heger qîmetê wê hebane qurtek av jî nedida wan. Naxwe ê bi çav û yê kor bê çawa nabine yek. Yê muslimanê bawermendê ku emelê salih kiriya û yê kafirê gunehkar jî nabine yek. Qelîlen ma tetezekkerûn. Ev hûn çiqa hindikî difikirin, ev çiqa hindik hûn şîret digirin. Inne saate leatiyetun. Muheqeq qiyamet ew ê were. La reybe fîha. Ti şek û şube tê de nîna. Welakinne lê belê ekseren nasî la yu'mînûn, zehfê însana îman û baweriyê nayênin. Meze zehfê însana baweriyê nayênin. Divê guna xwe em li pey zehfiyê neçin. Nebê wala zehfê însana halo ne. Ya Allah Teala dibê zehfê însana ji rê derketîna, zehfê însana kafir in. Em li pey zehbûnê naçin. Wa qala rabbukum ud'uni Rabbê we halo got. Got dua ji min bikin. Îbadet û taat ji min re bikin. Dua bi xwe jî îbadetek e. Dua ji min bikin, estecib lekum, ez ê bersiva we, cewaba we bidim. Innellezîne yestekbîrûne an îbadetî, muheqeq ew ê ku xwe qure dikin ji îbadetê min, yanî îbadet û taat û teslîmiyetê ji min re nakin. Qanûn û nîzamê min re serî natewênin, xwe qurre dikin, ji xwe qurretî jî ew a neqebûlkirina heqiyê ya ku ji Rebbê alemê re ji heqîqetê re teslîm nebê. Ha vanê wilo seyedxulûne cehenneme ew ê bikevine cehennemê de û daxirîne wê tê de rezîl û riswa bin. Wê rezîl û riswa bikevine cehenemê de. Ava li vê de Allah Teala eşkere eşkere dibêje. Gelî Mislimanan guhê xwe bidinê de. Allah Teala eşkere eşkere dibêje ew ê ku ji min re, ji kîtaba min, ji şerîeta min re, ji qanûna min re, ji pêxemberê min re îtaat û teslîmiyetê nekin, dibê ew ê bikevine cehenemê de. Yani ev tiştekî dibê ku werê fehmê. Yani tiştekî ku ne wê fehmê di vir de nîna. Ana hûn li kîjan dewletê dinyayê bin. Ew dewlet herekê qanûneke xwe çêkiriye û ew jî însan ne weke we ne ha. Ne wa we çêkiriye, ne wa av daye we jî. Însan ne weke we ne anayasakê qanûnekê çêdikin di wê dewletê de ku tu qanûna wê dewletê tu qebûl nekî. Tu ji qanûna wê dewletê re tu teslîm nebê. Ew dewlet wê serê te neperçiqênê. Ew dewlet wê te nekujê. Ew dewlet wê te ceza nekê. Belê. Ê Allah Teala jî dibêje ê go îbadet ji min re nekin. Yanî qanûna min, şerîeta min, dînê min î Îslamê, pêxemberê min î dawiyê Muhammed aleyhîsselatu weselam, kîtaba min e dawiyê Quran û wextê go qebûl neke dibê ew ê kevê cehenemê de rezîl û riswa wê kevê cehenemê de. Yanî dibê go gelî misilmana ev tişt bi we giran newê. Sûretê Mu'min ayet 69. Sûretê Mu'min ayet 69. Allah Teala dibe ya Muhammed elem tera. Ma tu ji xwe re namêzênê, ma tu nabînê îlellezîne li wayê ku yucadîlûne fî ayatîllahî ew ê ku Di ayetê Allah Teala de mucadele pê re dikin. Bi qanûn û nîzama wî re bi anayasa wî re mucadele dikin. Ma tu li wan namêzênê enna yusrefûn bê çawa hatine zîvirandin. Berê wa ji heqiyê hatiye zîvirandin. Yaw tu dimêzênê kafir mucadele bi ayetê bi qanûna Allah Teala re dikin. Yaw dewleta gotî ley tu newêrê mucadele bi wê dewletê re bikî. Tu newêrî mucadelê bi qanûnê wê dewletê re bikî û ew dewlet jî însanekî weke te ye ha. Çend heb zilamê wê serayê giregirê wan serokê ser serê wa qanûn û nîzamek çê kirina û nikarin li ber wa rabin û nikarin mucadelê bi wa re bikin û radibin mucadelê bi qanûna Allah Teala re dikin. Dinyayê êşek derxist bi virra, derzîke wê derxistin got derziya wê em ê çêkin. Aşiya koronayê, derziya koronayê. Û li derziya xwe jî xerantî nadin lê ne ewle ne. Ew textorê got ew îlac derxistiye ew bi xwe ji derziya xwe bawer nake wê derziyê li xwe nexistiye, li xwe nadê. Û li ser serê dinyayê mecbûr kirine dibê hûn mecbûr in vê derziyê li xwe din. Dibê ku hûn li xwe nexin, hûn li teyarê siwar nabin, li otopêza siwar nabin, li trênê, li metroyê siwar nabin, naçine markêta, sibay di sibayê bê hûn naçine qehwa jî yanî li quntê jî, siba di sibayê bê. Hûn nikarin ji mala xwe jî derkevin. Hûn nikarin hene qistexanê. Hûn nikarin hene daîrê. Vaqa rêya li ber we digirin û hûn nikarin pê re mucadelê bikin û dengê xwe bikin lê hûn radibin bi ayetê Allah Teala re mucadelê dikin ey kafirno. Kafir kî ne? Ew ê ku mucadelê bi ayetê Allah Teala re dikin. Ellezîne kezzebu bil kîtabî. Ewanê ku ev kîtab li virê qulibandine. Yanî vê kîtabê qebûl nakin, înkar dikin, red dikin. Û redda kîtabê jî dikin. Wa bîma arsalna bîhî rusulena ew tiştê ku me Resûlê xwe pê şiyandina yanî ew ayet û kîtab û mucîze û rehber û qanûnê ku me Resûlê xwe pê şiyandina wa jî înkar dikin ha van kafirê wilo fesewfe ye'lemûn ew ê pey re zanibin ew ê ji xwe re zanibin ev tehdîd e tehdîd. Wê zanibin kengî îzil axlalû wexta ku zincîr fî e'naq. A di stûyê wa de, wesselasîlo ew toq di stûyê wa de û ew zincîr jî di lingê wa de, dest û lingê wa pê girê. Û yushabûna pê têne kişkişandin bal cehenemê ve. Yanî wan kafirê wilo ku bi qanûna Allah Teala re mucadelê dikin di dinyayê de bi vê kîtabê re bi vê anayasa re mucadelê dikin Allah Teala dibê ew ê hingî zalim in ji xwe re. Wata ku zincîr û toq di stûyê wa de û di lingê wa de dest û lingê wa girêdayî têne kaşkaşkirin û têne kişandin bi bal ceheneme têne ceheneme kişandin fil hemîmî di cehenemê de û summa peyre fil narî di agirê cehenemê de yuscerûne têne şewtandin. Sima peyra qîle lehum wê ji va kafira re werê gotin, Eyne ma kuntum tuşrîkûn, Kanîn ew îlahê wey sixta, ew Rebbê wey sixta û batil, ew serok û mezin û pêşîvanê wey dinyayê ku we wa kiribû rehber ji xwe re, we qanûn û nîzamê wan we li xwe qebûl kiribûn. Kanîn ew serok, de bila wene bi we ve, de bila werin we ji vî ezabî xilas bikin. Kanîn ew ê ku we dikine şirîkê Allah Teala di dinyaya Allah Teala de we qanûn çêkirin heqê qanûn çêkirinê we da wa we dikire destê wa de we qanûn û nîzamê wan we li xwe qebûl dikir de bila we nebûwe ve wanê ku we dikine şirîk min dûnîllahî ji xeyrî Allah qalû êdî van kafira dibêjin zellû enna Wela ew ji ber çavê me winda bûne. Bel lem nekun ned'u min qeblu şey'en. Yê bê wela berê me ji wa re me ji tiştekî re îbadet nekiriya. Ew ê înkar bikin. Wê bê me îbadet ji tiştekî re nekiribû. Kezalike yuzillullahu l-kafirîn. Ha Allah Teala ha hal û kafira ji rê derdixê. Çima Allah Teala kafira ji rê derdixê? Zalikum ha ev Ebqa ezabê ku bi ser we de hatî, bîma kuntum tefrihûne, bi sebeb ku wina bitirn bûn, fil arzî, wina li ser wê erdê wina bitir bûn, we li keyf û zewqa xwe dimêzan, bi xeyril heqî, ti heqê we nebû û we bitirî dikir, we bîma kuntum temrehûn, û vêya ku we xwe qurre dikir, we xwe kubar dikir. Udxulû ebwabe cehennem, Bikevine deriyê cehenemê de, xalidîne fîha, heta hetayê ebedî tê de bimênin, febî'se meswel mutekebbirîn. Cihê vanê ku xwe qurre kirine di dinyayê de li ber qanûna Allah Teala rabûna, cihê wan cihekî pîs e. Sûretê Zuxruf ayet 74. Rabbê alemê dibê innel mucrimîne fî ezabî cehenneme xalîdûn. Muheqeq vanê gunehkar, vanê zalim, vanê kafir a di cehennemê de ne û xalîdûn e yanî heta hetayê tê de bin. La yufetteru anhum Ezab ji ser wa sivik nabe û wehum fîhî mublîsûn wa wê tê de bisekinin û bêhêvî bêhêvî wê tê de bin. Wa ma zalemnahum me tu zulm me li wa nekiriya welakin kanû humuz-zalimîn wa zulm li xwe kir. Yanî veya ku me wa kiriye cehnemê de. Ev ne zulm e, me zulm li wan nekiriya. Wan zulm li xwe kir. Me di dinyayê de me kîtab ji wan re şiyandibû, me pêxember ji wan re şiyandibûn. Biya wî pêxemberî wê kîtabê nekirin, ê ava wan xwe misteheqê cehenemê kir. Wenadew û ev kafir dibakin, di cehenemê de dibakin, dibe ya Malîko, ey Malik! Yanî ji van dergevanê ji dergevanê cehenemê re melaîketê ku ber deriyê cehenemê ye navê wî Malik e. Dibe ey Malik! Liyaqzî aleyna rabbuka bila Rabbê te hukm li ser me bike. Yanî bila Rabbê te me bimirênê. Qala îdî ew Malik ji wan re dibêje innekum makîsûn hûn ê tê de bisekinin. Mirin ji we re nîna. Di cehenemê de mirin dest we nakeve. Hûn dê bila em bimirin deqen em xwe jê xilas bikin. Na hûn jê xilas nabin. Mirin xilas, mirin mirina dinyayê bû. Piştre êdî mirin xilas. Leqed ci'nakum bil heqî. Allah Teala dibê me heqî ji we re anî. Me riya heq, dînê heq, kîtaba xwe, rehbera xwe me ji we re şiyand. Lê welakinne ekserekum lil heqî karîhûn. Lê zehfê we Ey kafirno, ey însanê dunya zehfê we ji heqiyê aciz in. Vê Quranê, vê kîtaba Allah Teala, vê anayasaya wî qebûl nakin, red dikin, înkar dikin, jê aciz in. Qîma xwe bi vê qanûna Allah Teala nayênin, ew diçin ji xwe re qanûn û nîzama çêdikin. Heqê qanûnçêkirinê didine însanine weke xwe. Bi navê layîqliqê, bi navê ilmaniyê, bi navê demokrasiyê, bi navê komunîzmiyê, bi navê sosyalîzmiyê û wiha renga û wekî dî ji xeyrî îslamê diçin hinek qanûn û nîzamê din ji xwe re ew dikin. Ji îslamê aciz in, ji qanûna Allah Teala ji heqiyê aciz in. Heqî tişta ku ji cem Allah Teala hatibê heq a. Îslam ji cem Allah Teala hatiye. Quran ji cem Allah Teala hatiye heq. Lê layîqliq, demokrasî, komunîzm, sosyalîzm, yehûdîtî, filahtî, êzîdîtî, mecûsîtî, hîndoîzm, konfîçîîzm, şîntoîzm, nizam çi û nizam çi ev ne ji cem Allah Teala hatine. Sûretê Casiya ayet şeş û berdewama wê. Allah Teala dibê tîlke ayatullahî ha avana ayetê Allah Teala na. Netluha aleyke bil heqî. Ya Muhammed em van ayeta ji te re dixwînin bi wasîta Cebraîl bi heqî. Em bi heqî ji te re dixwînin. Heq e ne batil e ne pûç e. Febi eyî hedîsin ba'dallahi ve ayatihi yu'minun. Piştî van ayetê Allah Teala ew ê bi kêjan şta hedîs, bi kêjan xeberdanê dinê wê îmanê bênin. Ya îman û baweriyê bi vê hedîsê yanî bi van gotinê Allah Teala bi vê kîtaba Allah Teala bi van ayetê Allah Teala baweriyê nayênin. Diçin bi gotinê însanekî weke xwe ku însanekî serokekî mezinekî dinyayê Bi navê layîqliqê ilmaniyê, bi navê demokrasiyê, bi navê komunîzmiyê, bi navê sosyalîzmiyê û wiha renga qanûn û nîzam çêkirina hûn diçin baweriya xwe bi wan qanûna tênin. Yaw ew Allahê ku ji we re av çêkiriye, çav daye we, dest daye we, ziman daye we, taam û fêkî ji we re şîn kiriye ji erdê, baranê dibarênê, roj û heyv û stêrk û oksîjen û erd û asîman ji we re xuliqandiye. Hûn li ser erda Xwedê hûn nîmetê wî dixwin û divexwin. Çima hûn qanûna wî, gotina wî hûn qebûl nakin? Çima hûn diçin qanûnê însanekî weke xwe hûn qebûl dikin? Yaw ew jî însanekî weke we ye, çima hûn qanûnê wî qebûl dikin? Qanûna Rebbê xwe, Quran, riya Muhammed aleyhissalatu vesselam qebûl bikin. Yanî piştî ku îmanê bi vê newênin, nexwe wê îmanê bi çê dî bênin? Ê bi çi tênin? Diçin bi qanûnê beşerî. Qanûnê ku însanekî çêkiriye wa qanûna li xwe qebûl dikin. Allah Teala jî dibêje Weylun li kulli effakin esîmin. Hay cehennem ezab ji çiqa ê virrekê gunehkar re bê. Çiqa ê virrek ê gunehkar ê ku virra dike û gunehkar e yanî behsa kafira dike. Yanî Kîjanê kafirê virrekê gunehkar ku yesmi'u ayatîllahî ayetê Allah Teala dibihîzê ayetê Allah Teala dibihîzê tutla aleyhî jê re têne xwendin lê summa yusirru mustekbîren peyra berê xwe jê diguherênê û xwe qurre dike qebûl nake Ke'en lem yesme'ha weke ku qet û qet nebihîstiye, hes nekiriye. Xwe jê re ker dike. Îdî Allah Teala dibê ya Muhammed febeşşirhu bi'ezabin elîmin mizgîniya ezabekî bi êş bidiyê de. Naxwe ew kesê ku van ayetê Allah Teala Xwe jê re ker bike, qebûl neke, xwe li biwara vê kîtabê qurre bike, vê kîtabê ji xwe re anayasa, qanûn û nîzam û rehber, rêzan qebûl neke, Pêxember aleyhîsselatu weselam Xwedê jê re dibêje dibe ya Muhammed dibe mizgîniya ezabekî bi êş bidê te. Nexwe mizgîniya ezab ji kê re ya? Ê ku vê kîtabê qebûl neke ezabê bi êş jê re ya. Û dîsa ev kafirê virrekê wilo we îza elîme min ayatîne şeyen wetê ku hinek ayetê me elimî jî yanî ji xwe guhê xwe nadê ayetê me de heke yek virdewê de kete guhê wî de jî îttexezeha huzuwen henek û tinazê xwe pê dike. Ava kafira zehf in. Yanî tişna ayetê Allah Teala ayetê Îslamê bihîstine. Ê ku bihîstine jî henek û tinazê xwe ba dikin. Îdî Allah Teala dibê ulaîke lehum ezabin muhîn ji wa re ezabekî ku wa rezîl û riswa bike ezabekî wilo heye. Mana tu dewleteke dinyayê de bê. Tu li wê dewleta ku tî lê kîjan dewlet bê bila bibê. Yek jî ne dewleta Îslamê ye. Here henek û tinazê xwe bi qanûna wê dewletê bike. Li ber raba, nêyartiyê pê re bike. Ew dewlet wê serê te neperçiqênê, ew dewlet wê te nekujê, ew dewlet wê te ceza neke. Belê, ê Allah Teala jî dibê evê ku henekê xwe bi qanûna min bike, dibê ezabekî rezîl û riswaker ji wa re heye. Tamam. Min weraihim cehennem. Wela yugnî anhum ma kesebû şey'en Ev xebata ku di dinyayê de kirina ti feydê nadê wa, wa ji ezab xilas nake. Yanî ew sinetê wa, ew zengîniya wa, ew meqam û rutbê wa, ew teknolojiya wa ti feydekê nadê wa, wa ji ezabê Xwedê cehenemê xilas nake. Wela ma ittexezû min dûnîllahî ewliyaa Û ew ne ew ê ku ji xeyrî Allah ji xwe re kirine serok û mezin, kirine pêşîvan û qanûn û nîzamê wan li xwe qebûl kirine, ew serok û mezinê wan, ew îlahê wan yê sixte û rebê wan yê sixte jî ti feydê nadê wan. Yanî li vê dinyayê ji însanekî weke xwe re ji qanûna wî re îtaat û teslîmiyet kirin, heqê hakimiyetê û îlahtiyê kirine destê wî de, ha ew îlahê sixte jî Ew serok û mezinê wa jî nayê wa ji xilas nake. Welehum ezabun ezîm û ji wa re ezabekî mezin heye. Haza huden ha ev hîdayet e hîdayet ev riya rast e. Ev navîgasyon e, ev xerîte ye, ev rehber e, ev riya rast e. Lê wellezîne keferû bi ayatî rabbihim lê ew ê ku bi ayetê Rabbê xwe kafir bûne yanî ayetê Rabbê xwe qebûl nakin ha vanê wilo lehum ezabun ji wan re ezab heye min ricsin ezabekî wilo pîs û elîmun û bi êş ezabekî bi êş ji wan re heye. Sûretê Fetih ayeta çara û berdewama wê. Allah Teala dibê huwe lezî ew Allahê weku enzele sekînete got sukûnet huzûr û aramî rehm şiyandiye fî qulûbil mu'minîn kiriye qelbê bawermenda de liyezdadû îmanen Ma'a îmanihim, ji bo ku bi îmana wan re îmana wan zêde bike. Ji xwe îman û baweriya wan heye, ji bo ku îmana wan zêdetir bibe. Welillahî cunûdus semawatî wel erzî, eskerên asîmana û eskerê erdê ji Allah re ne, ne ji ti kesî re ne. Yanî tiştê di erd û asîmana de hemû eskerê Allah Teala ne. Yanî tişta ku em zanin ya ku em nizanin, ya ku em dibînin ya ku em nabînin. Mîqropeke ku bi çava, vîrûseke ku bi çava nayê dîtin ew Eskerê Allah Teala ye. Xwe Teala bi wê vîrûsê, bi wê mîqropa ku bi çavan nayê dîtin, karê neyarê xwe bibe hilakê. Ve kana Allahu alîmen hekîmen û Allah Teala bi hemû tiştî zanê û her tiştî xwedî hikmet e. Liyudxilel mu'minîne wel mu'mînat Zilamê bawermend û pîrekê bawermend têxê Ji bo ku bêxê cenat in, wan bax û bexçeyê ku tecrî min tehtiyel enhar di binê wa çema re çem diherikin. Di binê wa bax û bexçeyan re çem û robar diherikin. Çemê hingivî, çemê avê, çemê şîr, çemê Iraqê ne wek Iraqa dinyayê ku serxweşiyê çêbike. Û xalidîne fîha wê heta hetayê tê de bimênin. Wê yukeffir anhum seyyiatihim wê Allah Teala gunhê we efû bike we kane zalike indallahi fewzen azîmen ev li cem Allah Teala kar û qezenceke mezin e ku didê we. Û wê Allah Teala çi bike? Wê yuezîbel munafiqîne wel munafiqat wê ezab bide wan zilamê munafiq û wa pîrekê munafiq wel muşrikîne wan zilamê muşrik û wel muşrîkatî û wa pîrekê muşrik. Ew zilam û pîrekê muşrikê munafiqê ku ezzannîne billahî zanne sew ku zanna pîs ji Allah Teala dikin. Aleyhim dairetu sew dewrana herî pîs ji warê ya. Ve gazîballahu aleyhim wê Allah Teala xezeba xwe li wa ke ve le'anehum wê laneta xwe li wa bike û ve e'edde lehum û ji van kafir û muşrikan re ji van munafiqan re Xwedê Teala amade kiriya cehenneme. Allah Teala cehennem ji wan re amade kiriya ve saet mesîren ew der çi vegereke pîs e ji wan re. Welillahi cunûdus semawatî wel arzî dîsa eskerê erd û asîmana ji Allah Teala na. Ve kane Allahu ezîzen hekîmen Allah Teala î ezîz a, serdest a û hekîm e her tiştê wî bi hekîmî ya, bi xwedî hikmet a. Ya Muhammed înna erselnake şahîden ve mubeşşîren ve nezîra Me tu şiyandiya ku tu bibê şahid li ser serê mexlûqata, li ser serê însana. Ve mubeşşîren û me tu şiyandiya ku tu mizgîniya cennetê bidê bawermenda û ve nezîren û tu kafira jî bitirsênê bagirê cehennemê. Lîtu'mînû billahî da hûn îmanê bi Allah Teala bênin ve resûlîhî hûn îmanê bi resûlê wî bênin. Divê ku îman bi Resûlê wî jî werê. Gava tu îmanê bi Resûlê wî dawiyê Muhammed aleyhî selatu weselam tu newênê, ava tu bûyî kafir, weke ku îmana te bi Allah nîna. Heke îmana te bi Allah Teala hebe, ê naxwe gotina wî jî divê ku tu qebûl bikî. Ê Allah Teala divê Muhammed Resûlê min a. Tu çima vê gotina Allah Teala tu qebûl nakê? Allah Teala divê ev Quran kîtaba min a. Tu çima vê qebûl nakê? Wextê ku tu vê qebûl nekê, ava naxwe îmana te bi Allah Teala nîne, tu bûyî kafir. Ve tuezzîrûhû ve tuweqîrûhû deqene hûn qedr û qîmetê wî pêxemberî bigirin ve tusebbîhûhû ve bukreten ve asîlen û sibûhê êvara tesbîhê wî bikin. Sibûhê êvara yanî bêjin bê Subhanallah mana Subhanallah çi ya? Yanî em Allah Teala pak û paqij didêrin ji çiqa tiştê ku ne layiqê wî ya. Dîsa di sûretê Qaf ayeta 24 û berdewama wê de Allah Teala dibê Elqiya fî cehennema bavêjine cehennemê de kulle kefarin enîd çiqa kafirê ku înatkar bê. Ku kîna ew kafirê ku menna'in lil xeyrî men'a xêrê dikin. Yanî heqîqetê qebûl nakin. Mani'ê xêrê ne. Yanî heqiyê qebûl nakin û xêr ev Quran e, Îslam e, dînê heq e. Mu'tedin û ji heddê xwe derbas dikin. Yanî li ser erda Allah Teala li ber Allah te dirabin. Li ser erda Allah Teala neyartiyê bi qanûna wî de dikin. Eva heddê xwe derbas dikin û murîbin a bi şek û şibhe ne. Ellezî ew kafirê wekû ce'ele ma'allahi îlahen axer Got bi Allah Teala re îlahekî dî ji xwe re qebûl dike. Yanî bawer dike ku Allah heye lê îlahtî û rebbîtiyê nadê Allah, didê însanekî weke xwe. Dibê bila ew însanê weke min qanûn û nîzama ji min re çêke. Heqê hakimiyetê, heqê yûnetimê, heqê rêveberiyê didê însanekî weke xwe. Îlah mana wê çi ye? Ji xeyrî Allah tu îbadet ji kê re bikê te wî kire îlahê xwe. Îlah manayê ku mo jê re îbadet bikê, ji qanûn û nîzamê wî re teslîm bibê. Ê heq e ku em Allah bikine îlahê xwe, em bê la îlahe îllallah. Ji Allah pê ve îlah nînin. Lê van kafira çi dikin? Ji xeyrî Allah îlahekî dî jî ji xwe re qebûl dikin. Îdî Xweda Teala dibê feelqiyahu fil ezabi şedîd. Wî bavêjine ezabê dijwar de. Dîsa suretê Qaf ayeta sihî Allah Teala dibê yewma wê roja neqûlû lî cehennem em ji cehennemê re dibêjin helim telatî ma tu tije bûyî we teqûlû cehennem jî dibêjê hel min mezîdin ma hê zêde hene yanî ku hebin bêne. Ma tu tije bûyî, cehennem nabê erê tije bûn, dê ma hê jî hene, bêne. Çi qeha bin bêne. Ve uzlifetil cennetu lil muttaqîne geyre beîd. Û cennet jî nêzî mutteqiya dibê. Na dûr e, cennet ji mutteqiya na dûr e. Ha ha. Sûretê Tûr ayeta yazdeha Rebbê alemê dibêje, Feweylun yewmeizin lilmukezzibîn Wê rojê cehennem ezab ji kê re bê? Ji mukezzibîna re bê. Yanî yê ku vê Quranê red dikin, înkar dikin, li vir rê diqulibênin. Pêxemberê Allah Teala ê dawiyê Muhammed aleyhî selatu weselam red dikin, înkar dikin, li vir rê diqulibênin. Weyl ji wa re bê. Yanî cehennem û ezab ji wa re bê. Ew kî nin? Ellezîne hum fî xewzin yel'ebûn. Ew ê ku xwe tiştê pûç û beredayî de dileyîzin û zemanê xwe derbas dikin. Tiştê pûç û beredayî yanî bi qanûnê beşerî zemanê xwe derbas dikin. Qanûna Allah Teala red dikin, înkar dikin û diçin qanûna însanekî weke xwe tênin. Yewma wê roja yude'ûne îla narî cehenneme de'a têne gazîkirin bal agirê cehennemê ve û têne gazîkirin werna cehennemê têne gazîkirin dibê hazîhin naru letî ha ev ew agirê go kuntum bîha tukezzîbûn ev ew agirê go we li dinyayê we red dikir we înkar dikir we henek û tinazê xwe pê dikir ha ev ew agir e deydî bixwin ha. Ma qey.